Gunde Çelbira. Gundê Çelbîra wek me got navê gund ji vir hatiye got Çelbîrê hewrê dîrokî Çelbîr lêne bîrên dîrokî çel hebe hejmara bîrên dîrokî li gund Çelbîra dikeve bi ser bajarê Qoserveyê li wîlayeta Mêrdîn ser bajarê Qoser yan wek jê tê gotin Qiziltepe wek me got çel heb bîr were li gund heye navê gund ji wir hatiye gund dikeve roavayê bajarê Qoserê yan Qiziltepe derdora 27 kilometran neşteciyên gund bi tevahî kurdin gund ne pir mezin e hejmara malên li gund derdora 10 malayê tevî neşteciyên gund derdora 10 heya 15 malê penaberên Rojavayê Kurdistan jî li xwe digire hatine li vir xebatê dikin di karê çandiniyê de hejmara xelkê gund ne pir e derdora yani tevî penabera derdora 105 îsan 120 îsan heye bi tev de gundî û penaberên got hatine li vir bicîbûne bi tevahî karê wan li ser çandinî xebatê de karê çandiniyê dikin wek me anî ziman gund derdora 27 kilometre dikeve roavayê bajarê Qoserê li ser rêya Qoser Ceylan Pınarê tiştê li ser Çelbîra hebû rohilatî gund gundê Kermirarayê û lê başûrî gund gundê Hesenkurd e û li roavayê gund gundê Dibîrkayê û li bakirê gund gundê Tilzêrîn e yan Girzêrîn tevahî ev bû agahiyên li ser gund ev videool ji bo mamoste Elî Kolo bû.